Bekir dibêje êdî aramiyê dixwaze 21 ê Adarê vê carê wê cuda derbas bibe wekî tê zanîn Newroz wê li wir bê pîrozkirin. Li Diyarbekirê ji her 100 kesî 75 kes destekê dide vê pêvajoyê û 400 rîspî û giregirên herêmê jî cara ewil piştevaniyek pir mezin dane vê pêvajoyê em karin vê yekê bêjin walî qeymeqam û esker jî di nav gel de ne wiha gotiye rojnameya Akşamê qeymeqam mal bi mal digerin û ji bo qanîkirin û sebra gel jî wana qanî dikin wiha gotiye em vê yekê bêjin ji bo sermayexistina wekî tê zanîn di rojên dawî de jî gelek sermayexistin hene. Niha got sermayexistin li kêlekê xebereke yê çi qasî çi qasî kêfa ma dema me ev xeber xwand deynê me li IMF xelas dibe elhemdulillah em karin bêjin piştî 52 salan êdî IMF û em em ê ne deyndarê IMF bin tenê teqsîtek me mayê 424 milyon mayît me li hat dema me ew teqsît jî razand îşallah gulan çardê gulanê êdî wê teqsît nemîne çi qasî kêfa ma dest bêjim 10 sal berî niha 25 milyar deynê me li IMF hebû ji xwe ê ku welatên ku deyndarê IMF ne rewşa wan li meydanê ye lê belê 10 salan de ev deyn car caran hat dayîn êdî di gulana çardê gulanê îsal de 424 milyon teqsîta dawî jî wê bê dayîn û îşallah em ê ji barê IMF-yê ji deynê IMF-yê xelas bibin ji xwe me behsa sermayexistinê kiribû me ev xeber anî ser ekranê ez we nizanim lê belê ji bo me wek mizgîniyekê yê bi rastî jî. Gelo tu fêdayê bigêjime tu gelekî kêfxweş bû. Çünkî ê ku IMF deynê wê namîne ew 424 milyon dolarê ku tê bide IMF-yê wê êdî têkeve bêrîka her welatiyekî ji bo vê li ser navê vî welatî gelekî kêfa me hat sermayexistin wê zêde bibin taybetî jî li herêmê.